Li bajarê Amedê ji kafeyekê bêhna dîrokê tê. Di nava navçeya Sûrê de kafeyeke sê tebeqe bi dîzaynekî balkêş muşteriyên xwe pêşwazî dike. Gencek Amedî bi kel û porên kevnar ên bi salayê dayê ser hevdû kafeyên xwe xemilandiye. Xortê Kurd armanca dîzayna xwe jî wisa dide zanîn ku nivşên nû kel û porên dapîr û bapîrên xwe nas nakin. Ji bo nê jî bîrkirin û bê xwedî lê derketin, dîzaynekî wisa amade kiriye. Yani insanı beretin ev anılar var eva yani merakı var beri mala babi vada mala kale vada çi beri hey eski ava te bir ava eva te dili va şovti piçki yani avan yani ya bu viyaji ava merakı me zudavi eyvana hazık yani her tişte eski başı inkat dünyayı mezake kış bu laylon tişte ava değişik yani toplum bir degiş bu viyaji vana meri huzur dedi meri vana da bir beri insanı beri yani vana hoşun yani ya bu viyaji merakı me ava aynen iyicey yani azbim cemini yek mezne be kafeki müze çekim kura. Di kafeyê de mirov her cureyên alavên kevnar dikare bibîne. Xwediyê kafeyê amajepê dike ku kel û poran di nava 3 salan de ji ser sergoyan kom kiriye. Hinekên wan jî nasûdostên wî diyarî wî kirine. Di nava kel û poran de xiradên ên dûsit salî jî hene. Kevnê tepsî bibe, saetê berê bibe, ondan sonra bibe yani xaliya berê, çemteyê, tabağê çanağın. Ondan sonra vacı gençliğe mi da hevesiye mi işte beri eski henin. İnka gelecek hemen vi toplum inka işte eski tevni zanı. Gış lavin çopa mopa, gış evdiken deger nadin, geçmiş o meri zanı bir bahşe. Her çandek dibistaneke, divê dibistanê de divê kafeyê de jî nêzîkî 3000 kelûperên kevnar hene. Kesên ku tên vê derê weke ku di nava demê de wekî rêvî digerin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.